Serokê Dewleta Misrê, Abdulfetah el-Sîsî di 20 Hezîranê de di serdana Baregeha Metro Heyderekan bû ku ew piştgiriya Xelîfe Hefterê Serokê Artêşa Netewî ya Lîbyayê dikin û têketina hêzên hikûmeta hevpeyman a Netewî ya Lîbyayê bo Sîrtê û Cufrayê ji bo wan xeta sor e. Herûha Serokê Misrê bo artêşa xwe got ji bo gera operasyoneke nav sînorên Misrê and operasyoneke der sînorî de amade bin. Li gel ku ev daxuyaniyên Serokê Misrê ji aliyê hikûmeta hevpeymana Lîbyayê ku Tirkiye jî piştgiriyê didiye ve bi tundî hat şermezar kirin, ev yek wek kefan hat nîşandan. Niha jî tê nîqaşkirin, dêgelo navbera Tirkiye û Misrê de şerekî rasterast rû bide yan na. Serokê Saziya Kafkasa Amê, Profesör Doktor Hasan Oktay jî dibêje, ji bilî şerekî rasterast ya navbera aktorên herêmê de eger heye ku Lîbyayê di paşerojê de birêya wekaletan şerek rû bide. Son zamanlarda dünyada cereyan eden savaşlara baktığımızda Di demên dawî şerên li cîhanê di qewûmin de em dibînin. Şer zêdetir ser wekaletan va birêva diçe. Tirkiye jî li gorî rêkeftina ku bi hikûmeta Faiz Es-Sarraç rakiriye. Li şûna ku serbazan bişîne. Dê bişandina alavên serbazî piştgiriyê bide hikûmeta hevpeyman ya Netewî ya Lîbyayê. Dibe ku Misir jî bi vî awayî piştgiriyê bide Xelîfe Heftar lê ji tevgera Lîbyayê dixuye tê ji ser biçekkirina eşîretan ve şerek birêva biçe ku el-Sîsî jî balkişan ser vê tê îddia kirin. Tirkiye jî hin komên cuda yên biçekkirî şandine herêmê ku ihtimal di rojên pêşta di navbera van komanda şerek rû bide. Berdevkê Serokkomariya Tirkiye İbrahim Kalın jî got, bu girbestê divê hêzên girêdayî Hefter ji Sîrtê û Cufra vekişin. Herwiha Ankara rakand ku tê piştgiriya wan bo hikûmeta hevpeyman a Netewî ya Lîbyayê bidome. Serokê navenda Lekolînên Rojhilata Navîn, Profesör Doktor Ahmet Uysal jî amaje dike, Misir ji bo kêşeyên xwe yên navxweyî bincil bike, dixwaze rojevê bûkarîne. Çok sıkıntı doğurmaz çünkü Ji bilî mesela Lîbyayê hin kêşeyên dinyên Misrê hene. Misir dibêje hebûna hêzên hikûmeta hevpeyman bo sînorên negefin. Lê ji xwe ji aliyê sînorên Misrê hêzên Xelîfe Hefter hene ku Misir piştgiriya wan dikin. Lê niha têkoşîna dij koronayê de Misir di rojên zehmet de derbas dibin. Bendewa El Nehdayê dê mehabê ji aliyê Etiyopyayê ve were tejî kirin. Ew yek jî dibe ku awa Misrê qut bikin. Ger ew av jî qut bibe dê li Misrê kêşeyên ciddî rû bidin. Ji ber wê yekê jî bi wan daxuyaniyên Misir dixwaze rojevê biguherînin. Hikûmeta hevpeymaniya Netewî a Lîbyayê ku serokatiya wê Faiz Es-Sarraç dike, di destpêka me Hezîranê de bi piştgiriya Tirkiye ser Sîrt operasyon de destpêkirin. Herwiha Serokkomarê Fransayê, Emmanuel Macron jî rakand ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan li Lîbya lîstikeke xerab dilîze û bişandina çek û çekdaran bo Lîbya şerê navxweyî li wî welatî gurtir kir. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.